Doktor yanî berpirsên ciwanên şoreşger ne demeke dûr e we bi xwe ragihandiye ku sala 2004 an ve ev rêxistin bi navekî din bû hatiye avakirin. Dûv dirêjî hebû heta ku nav lê hatiye kirin ciwanên şoreşger. Yanî serkirdeyek bê di rêkefta damezrandina xwe de li ser ekranan derewên şaxdar bike. Yanî di vir de armanca wê çi ye? Dema ku dixwaze avakirina çeteyên ku kuştin û revandin û binçavkirinê dikin bi şoreşekê ve girê bide. Roj baş rêz û silav ji temaşevana re û xwişk û biraderê me niha bi me re ê beşdar. Yani bi rastî helbet piştî va karên ku ev rêxistina ku niha pêk radibe vê dawiyê helbet çavê xelkê vekirin yanî ka hele gelo çi çê dibe yanî ev çi rêxistin e ev kî ne. Me bi xwe helbet wekî kurdekî û mafnasekî ku û û û şopan şopînim yanî karê ku çê dibe li Kurdistana Sûrî me bi xwe bi rastî jî berê nebîstibû ev nava ne berê û ne kevin li vê dawiyê karê ku kiryarê ku dikin yanî xeyrî kuştinê ye, şewat e, piştî şewatê mektebên enekesê û yanî me navê van ya karek ya çalakiya faydak bo tevgera Kurdî be a wan bê jî dîsa me ti navê wan nebîstî. Vê carê mesela ku helbet roja ku hatiye damezrandin û tarîx ev cara pêşî ye em vê feqîrê, vê derwîşê, vê aleta ku navê xwe mîdya Yûsif me îro jê bihîst duh. Yanî bi rastî ev jî hev lîstikek mabênê wê de wan de û baweriya min a Rûdawê de rast mixabin yanî ev tiştekî qanûnî merovahî asayî li dorê vê tune ne li alî vê rêkxistinê yanî rêkxistineke destekî lêdan û kuştinê ye di dest PKK de ku tu çi dixwaze biryareke bidin li vî karî herin bikin wekî mafyake ku herin wilo bikin wilo bikin xeyrî xerabkirinê bi rastî tevgera mabênê Kurda de û tevgera siyasî de çê nabe gerege wextê bi wan gerege Ku îro diyalogek mabênê ENKS û PNK de ku wextê çê dibe. Başe doktor doktor pirsek di vir de heye doktor dibêje ew hatine damezrandin bi şoreşê re da ku li dijî rejêma Esed rawestin yanî ji dema ku ku ew weke ew dibêje ji dema ku hatî damezrandin heta weke îro 2012 ve çi li dijî rejêma Esed kirine çi xebat kirine bes dixwazim hinek xala ger bîra te bin tu weke şopênerek ji rewşa Sûriyê û Yasanasek çi xebat kiriye vê grûpa han? Ne ez jî difikirime gelo me navê wan nebihîstiye. Me de jî yanî tiştekî wilo nehatiye, nehatiye diyarkirine, nehatiye gotine, ne çalakiya kirine. Me tiştekî wilo nebihîstiye ku dijî rejîma Sûriyê. Kesî di vê sîstema, di vê rêxistinê van de şerek karek li dijî rejîma Sûrî nekiriye. Do xeyrî dostaniyê û teslîm û îstîlama wekî dibêjin bi erebî yanî ev karê xwe dikin bi vî rengî. Ti cara rêxistineke wiha me nebîstiye li Kurdistana Sûriyê çê nebîye û kar nekiriye li dijî rejîma Sûrî. Ti caran va tiştekî wilo nû ye rastî ji me re lê xwe ye zextek çê dibe ji alî rêxistinê navnetewî ji alî ê baweriya min Emrîka û miletê Kurd ku ev rêxistina zêdegaviya dikiye heqê van tune îro bûne sedema ku Sêmalka hate girtin yanî zextek li van çê dibe ku mecbûr bûn ku yeke wekî Mîdya Yûsif derkeve tiyatreke çê bike ku bi vî rengî biaxive ku bêje yanî mecbûr hatin ser xwe karê xwe biaxivin cara pêşî ye. Lê baweriya min ti rêxistineke wilo ne hebû û ne jî hatiye damerizandine 2012 de ev tiştekî nû ye derewê wan wekî ê berê û herdayî min û berdewam dikin. Doktor, dixwazim tu jî komêta te jî ser wê çendê bizanibim. Şehîd, piştî ku şehîd dikeve nama ji wê kesûkarê xwe dişkêne, cihê ku lê şehîd ketiye ji wan re dibêjî. Çawa vê gotinê şirove dike? Ma va bi rastî helbet yanî merî nizane bikene bigirî helbet alî ku bikene yanî tu bi vê derecê hûn kanin derewa li xelkê bikin. Yanî vê feqîrê, vê vê nezanê, vê bêrihê yanî sekiniye li pêş kamîran bêrih e, bê bê bêfikir e, bê bêçare ye. Hema wekî makînake dişixulîne, wekî te got yanî çawa yekî şehîd ketî wê name bişîne ji xwediyê xwe re gotî em em e şehîd bikevin û em ew cenazeyê we teslîme me nakin. Ew alî niha alîkî ê yanî bi vî rengî derew. Ê didiyan jî vê carê ev xelkî me helbet ti cara xelk bawer nake lê dîsa hinek mî kesên bêmêjî ku her tiştî bawer dike. Yanî dibê wekî gotineke ereba heye dibê yanî derewa bike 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 heta ti bawer dikî wê hinek ji te jî bawer bikin. Yanî ev Tişt çê nabe bes e bi vî rengî we bi rastî jî xûneke werqas pir biha giran xelkê da vî miletî bo dozeke nediyar, bo karekî nediyar, bo peşeroşeke nediyar îro jî rewş gihîştê çi halî ye yanî ne xwarin ne vexwarin ne erê ne tiştek û Çara xelkê îro hêviya ku dibînin dibê em derkevin birivin ji vî welatî. Ya dîsa ez jî dixwazim dengê xwe bidim kek Bûbê ku bi rastî jî va tevlî dengê wî dikim wî camêrî rêz û silav jê re ku bi rastî dibê miletê me, xelkê me êdî û taybet jî ê wana yanî ê kesê ku dengî nêzîkî wan in difikirin lê welatparêzên mîjî heye hêvî heye ku wê doza Kurd rojekê bi roja bi ser keve bi navê Kurd û Kurdayetî rakin dengê xwe rakin bilind bikin bêjin bes e ji kiryarê we re bes e ji derewê we re bes e va lîst. Dixwazim tu li vê dê şirove bike dema serkirdeyeke ciwan şoreşger dan pê danê dike bijî ew ê êrîşî Ofîsa ENKS'ê li Dirbêsiyê kirine, ser bi MÎT'ê Tirkiye ve ne û bi belge jî û ji xelkê naskirî jî ew ê ku êrîş kirine endamên ciwanên şoreşger ne. Yanî di vir de îtîrafeke em bêjin serîh weke ereb bibêjin ku ew bi ser Tirkiyê ve ne. Ji ber di hevdîtina xwe de dibêje em ne ser PYD'ê û ne ser QSD'ê ve ne û em tedaxilî di biryarê de nakin û tenzîmeke serbixwe ye. Yanî da xuyakirin ku ser bi MÎT ve ye. Niha helbet li ser vê xalê bi rastî jî helbet gelek aliyê xwe hene. Tevî em zanin bi çi rengî ye. Kesê ku bi çavekî durist û qanûnî lê dinêrin û tarîxa vê rêkxistinê nas dikin zanin mesele çi diyar e. Lê hel çi ye yanî bi çi rengî kar kirine. Lê helbet va yanî alîk heye niha di vê de ya Wextê ew dibêjin eva mît in, ji alîkî de mena xwe ku mît aşkere, serbest li ba we kar dike. Û ev jî helbet kampaxiyak e. Gelo mît alîkî din xelkê wekî te got kerem kir ku îsbat hene, dokument hene, nav, nivisandin, axiftinê wana Xelkê diyê û girtine ku ewana Kurdî Sûrî ne û xortê we ne û şiarat û tiştê PKK nivisandine û xeber û sixêf aşkere kirine. Yanî evaya dereweke bi vê ecêbê ye yanî werqas mezin e lê ne vî şekilî yanî vê carê ev hîn xwe xerabtir dikin bi rastî her ku diçin hîn Kortê û gerekê ji xwe re zêdetir kûrtir dikin. Yanî mena xwe tiştê bi rastî hîn xetetir ku vê vê xanimê Mîdya Yûsif ku alîkariya van kir îro bi vê hevpeyivînê ku dibêje bi mesûlînê xwe re ku mît serbest aşkere kar dike li ba me. Û ev jî Belê baş e. Reşiyake mezin e.